Bismillahirrahmanirrahim ve billahi nesta'in. Giringiya dana xêrê. Ku hindîke xêr e, xêrê jî giringiyêt xwe yê heyn. Her wesa yê xêrê biket ecrek mezinê hey li dev Xwedê Teala û her kesekê pê çênabit xêrê biket. Vêca gel gava ev rûke ji te hat tu xêrê bikî, texsîr neke. Xêrê bike, berdewam be ser xêrê bizane ecrê wê gelek gelek mezin e. Guhê xwe bidê Rabbul Alemîn çi dibêjit Ezze we Cel. Bêjit Meselul-lezîne yunfîqûne emwalehum fî sebîlîllahî. Bêjit ew kesêt malê xwe serf dikine di rêka Xwedê Teala de. Bêjit kemeselî hebbetîn. Mesela wan a wekî mesela dêndikekê ye. Dêndikekê ku dibêjinê hebbe. Vêca vê hebba henê, vê dêndika henê tu biçînî, libeke, tu biçînî, enbetet seb'e senabîle. Ji vê dêndika henê heft tajê çêbin, şîn bibit û mezin bit heft tajê biçin. Vêca fî kullî sunbuletîn mî'etu hebbe. Ev heft tayê tenê ku guliyê bidin, her êk ji wan a sed dêndika bidit. Dê bi çend? Dê bite 700. Êk dêndike te çand? Bî 700. Heft ta pê ve hatin, her tayekê sed bin, bî 700. Êk dêndik. Bêjin mesela xêrê wesan e. Dîv da dibêjit Wallahu yudaifu limen yeşa Wallahu wasi'un alim. Û Xwedê Teala Ezze we Cel hêj zêde dikit bi wî yê bivêt. Belê ya hatî tezbîtkirinê eve ye tu xêrê bikî di rêka Xwedê Teala de heç ku te dêndikek çandî. Ev dêndika henê heft ta pê ve bên, gulî pê ve bên. Vêca her heft tayê tenê her êkê sed bin. Hefta fî sed biket bit 700. Êk xêrê tu bikî. Yanî heç ku nûke tu hizarekê bidî di rêka Xwedê Teala de, Rabbul Alemîn dê bo te ket 700 hezar. Vêca tu çi dibêjî ev rûke milyonekê bidit. Dê Rabbul Alemîn bo wî kite heft milyon. Her wesa Wallahu yudaifu limen yeşa. Rabbul Alemîn dê bo wî zêdetir lê bikit yê wî bivêt. Rabbul Alemîn e ecrî û padaştî her zêde dikit. Çi ji xezîna Xwedê Teala kêm nabit heger temetî vê dinyayê û qiyametî xêrê bidit te. Boçî? Çinkî te ji ber Xwedê Tealayê kirî. Îca feydê xêrê gelek e. Pêxember eleyhîsselatu wesselam çi dibêjit? Ma neqesat sedeqetun mîn malîn. Bêjit xêr çi cara malê mirovî kêm nakit. Netirse demê tu xêrê dikî. Tu bêjî malê min dê kêm be. Çêdibe hejmar tu bibînî kêm bî. Belê Rabbul Alemîn dê bo te dergeha vekit, dê bo te xezînê vekit. Çi cara kêm nabit sedeqe. Malê te kêm nabite sedeqê belkî dê zêde bit. Dê zêde bit. Te xêrek da, xêr dê li gel te yê te kirinê. Rabbul Alemîn çi dibêjit? Enfiq yebne Adem, unfiq aleyk. Ey kurê Ademî xêrê bike, xêr dê li gel te yê te kirinê. Te xêr da yekê feqîrekê, dê hebin xêrê jî li gel te bikin. Çi cara netirse tu bêjî dê malê min kêm bit. Nexêr, te da kêm nabit. Her wesa demê te xêr kir, xêr dê li gel te yê te kirinê û ya siyê jî bizane di vê ayetê de. Rabbul Alemîn Ezze we Celle dibêjit, Wema enfeqtum min şey'in fehuwe yuxlifuhu we huwe xeyrur raziqîn. Bêjit nîne tu tiştekê bi nefeqînî, bikî xêr et rêka Xwedê Teala de fehuwe yuxlifuhu ku Rabbul Alemîn dê bo te bedel veket. Dê bo te bedel veket. Subhanallah te xêr kir Te da xêr jî bo te hat nivîsînê, ev e êk, her wesa Rebbul Alemîn dê bo te bedel veket. Dê şîna wî parey, ew ê te day dê bo te bedel veket. Vêca bizane ew Xwedayê ev male day te û tu zengîn kirî, şêt xezîna bo te berfireh kit û te zengîntir lê biket. Vêca bizane tu di xêra ebdî da bî, Tu harîkariyê li gel bikî, Rebbul Alemîn dê harîkariyê li gel te ket. Heger tu ebdek bî, tu rehmê bi ebda bibî. Çawa Rabbul Alemin rehmê bi te nabit? Irhamu fil men fil ardi yerhamkum men fis sema. Rehmê bi wan bibin. Ev ê di erdê de da Rabbul Alemin rehmê bi we bibin. Vêca gel gava te rehme bi feqîrekê bir, te xêrê li gel kir, Rabbul Alemin dê rehmê bi te bit, malê te zêde kit û bo te berfireh kit. Vêca Rabbul Alemin Bo me gelek gelek behsê xêrê kirî. Belê ji bîr neke hendî tu di xêra ebdekê de bî, Dê Rabbul Alemîn di xêra te de bit. Hindî tu keyfa ebdekê bînî, Rabbul Alemîn dê keyfa te înet. Hindî kesekê tu ji tengaviyê xilas kî, Rabbul Alemîn dê te ji tengaviyê xilas kit. Dua ji Xwedê Teala dikim, Xwedê Teala kirina xêrê bi rizqê me bikit, me biparêzit ji bexîliyê, ji hesîdahiyê, herwesa ji destkurtiyê, ji destgirtinê. Da Rabbul Alemîn ecrê me mezin bikit, Rabbul Alemîn ji we hemiya razî bit. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.